Civata me ya Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştîmanî Kurdî ya ku mehane tê lidarxistin ji bo cîbicîkirina biryarê ku encûmen tevayî distêne. Li ser hat sekinandin çawa ew ofîsê ku çêbûne di demek nêzîk de rûnin, berpirsê xwe deynin û projeyê xwe ku rojê tê di mehê tê de wê pêşkêş bikin, li ser bê sekinandin ku bê çavdêrkirin ku ew biryar û ew proje herne serî. Encûmenê xwecihî çawa aktîv bibin, şaxê wa li her cihî bêne çêkirin. Bi qasî wê li ser hat sekinandin, kar û barê ku hevalên me di îtîlafê de ser binpêkirinên di Efrînê de, Çawa di hundirûyê îtîlafê de li ser bê sekinandin ku ceza evê ku binpêkirina dikin, bi qasî wê na jî li ser hat sekinandin ku roja ala kurdî divê sax bibê û bi awayek baş û xelk guh bidinê de ji ber ku navnîşanek yekîtiya miletê me ye li her cihî. Tekezî li ser bû ku civat wek berê jî soz di yanî di wextê xwe de bêne danîn ê encûmenê, ê emîndariya giştî, ê partiya, ê ofîsa timanê. Bi qasî wê bi rehetî derketin û ew biryarê ku hatin standin ku civat bi civat em bi hevdû re li ser bisekinin ku divê cîbicî bibê, encûmen berê wê ketiye qonaxekê de ku biryara bê standin divê cîbicî bibê. Spas.